Dema we bi xêr be gudarên ezîz. Ji bernamaya Civak û Siyaset ya Radyoyê re teze ji bajarê Moskowayê ez Bêla Storkî bi xêr hatina we dikim. Çawa hûn pê dizanin her heftê zanyar karmendên civakî, nivîskar, rojnameger, hunermend û siyasetzanên Kurd yên naskirî dibin mêvanê bernamaya Civak û Siyaset yên ku weke 35 deqeyan bersîva pirsên me didin der barê rewşa siyasî û civakî hemû perçeyên Kurdistanê û li cîhanê. Em pêvî ne ku îcar jî bernamaya me wê bala we bikişîne, gorî dilê we be û bersîva gelek pirsên we bide. Mijara bernamaya me îro ye der barê pêvajoya piştî referînduma serxwebûna Kurdistanê, êrîşa ku li dijî Kerkûk û Başûrê Kurdistanê ji aliyê artêşa Iraqê 18 Şeybî û pasdarên Îranê ve pêk hat, herwiha dereqa nakokî û gotûbêjên girîng derbarê paşeroja Herêma Kurdistanê û pirsgirêka Kurdî di Iraq û herêmê de. Derbarê van pirsan û mijarên din yên rojane, siyasetmedar û nivîskarê navdar Birêz Kemal Burkay nêrîn û nirxandinên xwe gudarên me re parve dike. Berî destpêka hevpeyvîna me ez ê bi kurtî nasiya we bidim jînenîgariya mêvanê bernamayê. Kemal Burkay kî ye? Kemal Burkay di sala 1937an Dersîmê qeza Mêzgirê gundê Dirban hatiye dinê. Ewî dibistana pêşin ya pênc salê li gundên dorê û li gundê xwe xwend û xilas kir. Piştî wê di sala 1949 de çû mekteba mamostatî yê bajarê Malatiyê. Li vir Înstîtûta Dicleyê xwend û di sala 1955 de xilas kir. Di sala 1956 di lîsê de fakulteyê hiqûqê li Enqereyê dest xwendinê kir û di sala 1960 de xilas kir. Him li gunda mamostatî kir du sal Kurdistanê gundekî Wanê, salekê jî li gundekî Enqerê. Di sala 1964an de Xarpêtê dest bi avokatiyê kir. Du sal şûn de bîroyê xwe bir Dêrsîmê. Li vir bi navê Ezîlenler rojnameyeke biçûk ya 15 rojî derxist. Di sala 1965 de bû endamê Partiya Karkerên Tirkiyeyê. Bo avakirina rêxistinên tîpê hine bajarên Kurdistanê Elezîz, Bîngol, Dêrsîm û Erzîncan gelek xebat kir. Sala 1968an de bû endamê Komîta Rêvebirinê ya Gihîştî. Ji ber nivîsekî wî li ser pirsa Kurdî ku di sala 1966an de li kovara Yenî Akiş derket, di sala 1966an de hate girtin û çar meh hepsê de ma. Dîsa jî ji ber kar û barên siyasî dereqa wî de gelek davevebûn, di navbera salên 1969 û 1971 de sê caran hat girtin, salekî zêdetir di hepsê de ma. Pişt re mecbûr ma ji welat derket, berê çû Libnanê, piştî wê jî çû Ewropa, derwelat du sal ma. Sala 1974 de Tirkiyê hikûmet guherî û efû derket. Burkay vegeriya Tirkiyê. Tevî hin hevalê xwe Partiya Sosyalîst ya Kurdistanê saz kir û bû sekretarê partiyê. Partiyê di hezîrana sala 1975 bi navê Özgürlük Yolu Riya Azadî dest bi veşana kovareke mehane kir. Ev mezinayî di navbera 80 û 100 rûpêl bû. Burkay di vê kovarê de bi navê xwe û bi navê dinê dinivîsand. Di sala 1977 de partiyê Roja Welat derxist. Roja Welat heya ku bi destê hikûma leşkerî hate girtin 12 hejmar derket. Partiyê di wan salan de her issa jî veşanxana Riya Azadî vekir û dest bi veşanên kitêban kir. Ev kitêb hinek Kurdî hinek Tirkî bûn lê li ser dîrok, ziman, çand û civaka Kurdî bûn. Lê zulm û zordariyeke giran li ser kovar, rojname û kitêban hebû. Hemû dihatine komkirin û dereqa nivîskar û berpirsyarên veşanan de daveve dibûn. Li dawiyê jî di sala 1979 de hikûma leşkerî ev veşan temamî sekinand. Ji ber êrîşên giran Burkay û hin hevalên xwe di sala 1980 de mecbûr man derketin derwelat. Kemal Burkay karê xwe yê siyasî û çandî der welat jî birêva bir. Burkay ji 17-18 salê xwe de dest bi nivîsandinê kiriye. Berê tenê bi Tirkî dinivîsand. Wê demê kovar, rojname û pirtûkên Kurdî dest de tune bûn û wî jî xwendin û nivîsandina Kurdî nizanibû. Burkay piştî sala 1972 de ku derketa Ewropa dest bi nivîsandina Kurdî kir û cara pêşin kovara Ronahî de nivîsand. Ev kovar Almanya bi destê rêxistina hev re derdiket. Dûrê ev jî bû endamê wê komelê. Dema 1974 de ku vegeriya welat wî û hevalên xwe Riya Azadî û Roja Welat derxistin. Wî jî di wan veşanan de Kurdî dinivîsand. Birêz Kemal Burkay sala 2012 bûye serokê Partiya Maf û Azadiyan Hak-Par. Heya nav 30 zêdetir kitêbên wî û bi dehan jî broşûrên wî çap bûne. Beşek ji wan siyasî ne, teorîk in li ser civaka Kurd, ser sosyalîzmê û li ser karê partiyayê ne. Beşekê wan jî berhemên çandî ne. Evî gelek helbest Tirkî û Kurdî nivîsandiye. Beriya pênc salan siyasetmedarê Kurd Kemal Burkay piştî 33 salên xerîbî vegeriya li Tirkiyeyê. Pênc zarokên Kemal Burkay hene. Vê demê li Enqereyê paytexta Tirkiyeyê dijî. Birêz Kemal Burkay re ji stûdyoya Radyoya Teze Stockholma paytexta Swêdê re em radyotelefonê hatin girêdan. Dema we bi xêr be birêz Kemal Burkay, gelek ji we razî me ji bo wê derfetê ku we dît û hûn bûn mêvanê bernameyê Civak û Siyaset ya Radyoya Teze. Dema we jî bi xêr be. Birêz Kemal, piştî encama referînduma Herêma Kurdistanê gelek nakokî rastî wê biryarê hatine û gotûbêjên girîng tên kirin derbarê paşeroja Herêma Kurdistanê û pirsgirêka Kurdî, Îraq û herêmê de. Giştpirsî ya serxwebûnê rûyê dostên Kurdistanê û neyaran eşkere kir û wê demê jî li Herêma Kurdistanê rewşeke giran çêbûye. Hest û helbesta we derbarê wê rewşê çi ye gelo? Belê, rast e. Niha rewşeke yanî ne baş e, dilê me diêşîne. Lê bi rastî yanî eger meriv çend meh berê bide ber çavê xwe, rewşa Kurdan bo serxwebûnê misayît ango rewşeke baş hebû. Çi li Kurdistana Başûr, li Iraqê bi saya şer û xebata gelê me Kurdistanê pêk çû. Hin herêmên wek Kerkûkê destê hikûmeta merkezî de bûn ketin destê DAIŞ'ê, piştre ketin destê Kurdan. Ango rizgar bûn. Di rewşeke wisa de haziriya serxwebûnê ew referandûma bo serxwebûnê tiştekî tabîî bû. Me jî piştgirî lê kir. Bi raya min jî li cî bû. Mixabin xuya ye ku di nav Kurdan de jî hin alî ne bi vê pêvajoyê re bûn. Ango ewana ji bo Kurdistaneke serbixwe ne hazir bûn. Îro jî xuya dike ku ewana bûn tesîra hin ciyetên biyanî de bûn wek Îran, wek Hikûmeta Merkezî Iraqê û xelkê din. Alî din yanî Amerîka û peymaniyên xwe jî bi siyaseteke rast neajotin dijî Kurdan. Ango ew ne dixwazin Kurd şer bikin, ew eskerê xwe naşînin bo IŞID'ê, bo El Qaîde û ê dinê wan radîkalan, lê dixwazin ku Kurdan bikar bînin. Wexta Kurd jî heqê xwe dixwazin, dibêjin na, li wê derê bisekinin. Yanî ew jî bi rastî neheqiyeke gelek mezin e ya navnetewî. Niha mesela Kerkûkê tabî derket holê, xuya bû ku hin aliyên Kurdan li Başûr alîkariya dijmin kirin, rê ji wan re vekirin. Wekî din yanî ew çawa dikaribûn hema wisa bi rehetî derbasî Kerkûkê bibin? Ewa bêbextiyeke gelek mezin e li miletê Kurd. Yanî xuya ye ku di nav Kurda de yekîtiyeke baş tune. Baweriya wan bi hev du tune. Ew şerên nexweşiyên berê ta salên hefteyî de, heşteyî de û nodî de çêbûn, îro jî berdewama xuya ye. Yanî xelk hesabê şerên berê dike. Wan dijayetiyên berê ji bîr nake. Eger wisa nebana li dor birêz Mesûd Barzanî kom dibûn, yekîtiya xwe xurt dikirin û berê dijmin didan ev tişt çênedibû. Li gor zanyariyan hêjka we jî got, eyan ne eşkere bû grûpeke nav YNK û berpirsên yên YNK wek Seroktiya Pavel Talabanî û çend kesên din dizîka we berpirsên Bexdayê re li hev kiribûn û çend navçeyên derdora Kerkûkê 13 Cotmeyê radestê Heşda Şeibî kirin. 15 Cotmeyê jî hêzên Heşda Şeibî û artêşa Iraqê Fermana Heydar Ebadî ketine Kerkûkê. Birêz Kemal, ev çi bû gelo? Ev xayîntî bû yan em planeke stratejîk bû? Hêzên Pêşmerge çeperên xwe çima hişt? Pêşmerge çima paş da vekişand? Ewana dibên ku ev fermana Bavîl Talebanî bû, Lahûr Şêx Cengî, Araş Şêx Cengî, navê wan hemiyan êdî bi eyan e û hêzên Heşda Şeibî jî derbazî nava Şengalê jî bûne. Birêz Kemal, ev çi bû gelo? Ev dîsa dîrok dubare dibe? Wellehî hîn birîn teze ye. Yanî tabî her tişt pir zelal nîne. Yanî çawa bû ku digotin pêşmerge wê biparêze, em tu car nahêlin gavekî bavêje Heşdî Şabî û hêzên Iraqê. Lê ew çawa bû? Yanî xuya ye ku hin kesan îxanet kirin. Û ji xwe nuha ba jî ew eşkere bûye ez dibêjim. Yanî eger bi temamî nebe jî tiştê ku xuya bû nîşan dide ku di nav yekîtî de zarokên Celal Talebanî. Û jina wî ne belkî rabû, pêvajoya serxwebûnê rabû. Ev tişt carna eşkere kirin, bê dawiyê jî kirin. Bê dawiyê jî kirin. Him cesaret dane dijmin ku dijmin êrişeke wisa bike, him jî xuya ye rê jê re vekirine. Yanî çend tugayên pêşmerge vekişiyane, heya Heşdî Şabî tevî wan hatiye hundir û spasiya xwe kirin ji ew Pavel Talebanî. Yanî wexta tiştekî wisa bibe, gotineke Kurdan heye, Dibêje eger diz hevkarê diz di nav malê de be, dikare gayî ji pixêrîkê derîne ne ku ji derî. Rast e. Îro Kurd li hember piştî îxaneteke wisa ne mixabin. Ha çi heye dîroka Kurda de bi taybetî jî dîroka Kurdistana Başûr de tiştên wisa gelek çêbûne mixabin. Lê disa Kurda berxwedaye, disa hêza xwe li ser ev kom kirine, berê dijmin dane, welatê xwe parastine. Ez bawer im ku vê carê jî wê bikarin. Ew xayîn jî bi xayîntiya xwe wê dimîne. Rûreş bin di nav gel de. Rûreşî çêbû, rûreşî. Belê, nav gel de. Ez bawer im ku Kurdên me yên Başûr wê xwe bidin ser hev. Yanî ji vê astenga Astengê wê derbas bûn. Divê em jî piştgiriya wan bikin, kes bila hêviya xwe winda neke. Birêz Kemal, endama Polîtbûroya YNK'ê û hevjîna Celal Talebanî Hêro Îbrahîm dibê ku hemû endamên malbeta wê ji bo parastina Kerkûkê eniya şer in û kesî xayîntî nekiriye. Tu vê kiryara pareke berpirsên YNK'ê çawa dinirxînî? Nabêjin rast nabêjin ma derewa dikin. Derewa dikin. Yanî hin derdorê dinê jî derewa dikin. Îşte Dijminayiya Barzanî destpêkê de dibêjin işte Barzanî reviya, pêşmergeyên KDP'ê revîn ne va mesela Şengalê de jî wisa kiribûn. Belê. Ewana jî fedî nakin. Ewana jî derewînin. Ewana jî dijminayiya Barzanî dikin lê bi vê dijminayiyê zirara herî mezin didine Kurdistanê, didine doza Kurdistanê. Îro ne ev roj e ku hin kes bêjin ku a me şerê partiyê kiribû wextê de em yekîtî ne û dijî Barzanî derkeve. Barzanî serokê Kurdistanê ye îro. Sembolek e. Barzanî nebana yekê din bana. Bila Celal Talebanî bana, bila kurê wî bana. Diviya bi Kurd bi hev re yek bin. Yanî berê dijmin bidin bi hev re bi xurtî. Ev doza Kurdistanê ye, doza azadiyê ye, her tim dernakeve pêşiyê. Firsendeke dîrokî ye zêrîn e. Mixabin îxaneteke mezin kirin. Pir pir mezin, pir. Xayîtî kirin wê rûreş bin di dîroka Kurdistanê de. Heta hetayê. Yanî gelek hene şa dibin ha. Wekî. Rast e. Dijmin ketiye Kerkûkê, pêşmerge şer nekiriye filan. Wê gelek kêfxweş in. Yanî çima ma Kurdekî welatparêz, dilsoz helwesta xwe wisa dibe, wisa difikire, wisa qise dike. Çi heye? Kurdê welatperwer divê ew panîk nekin. Yanî hêviya xwe winda nekin. Kurd miletê Kurd dîsa pir nabore wê rebe ser piyan û Kerkûkê jî rizgar bike. Ez bawer im. Birêz Kemal bandoreke giring ya Hevpeymanê Bexda, Komara Îran li ser rewşa navxwe ya Kurdistanê heye û eva femdariyê bi taybetî jî bandorê Îran li ser beşek ji nûnerên siyasî yên Kurdistanê heye ser YNKê. Ya tirs ev bû berê jî ku ev partî dikarin ji bo pûçkirina yanî referêndûmê bo pûçkirina encamê referêndûmê pişta Îranê bigirin û çend rojên derbasbûyî de her tişt diyar bû û ev ku stratejiya neyarên me jî şev cudakirina Kurdistanê yanî dixwazin careke din Kurdistanê bikin du îdareyî herî kêm Silêmanî ji Hewlêrê ve biqetînin. Ti însanê welatperwer wisa nafikire û wisa nake jî. Yanî berê jî Kurdistanê de mîrayetî hebû. Piştî ku dewletên Kurdan ê mezin wek mesela dewleta Eyûbî têk çû û dewletên din ê jî di Kurdistanê de neman, mîrayetî çêbû. Her kes mîrê herêma xwe bû. Ama Yekîtiya Kurdistanê tune bû. Feodalî hebû. Nuha yanî ew bîr û baweriya miletperwerî çêdibe, niştimanî çêdibe. Ew jî yekîtî dixwaze. Yanî her yek ser girekî mîrê wê derê be, yek Silêmaniyê îdare bike, yek Duhokê îdare bike, yek Erbîlê îdare bike. Wê wextê Kurdistan çênabe, miletê Kurd nikare azad bibe. Du hêzên pêşmerge eva çi şeşiyek a her kes partiyeke hêza wan heye. Rast e, rast e. Yanî ew du serokatî, du bendî ji ortê ranebû mixabin. Çiqas li hev hatin, wexta Mam Celal û Mesûd Barzanî li hev hatin, yekîtî çêkirin, yek bû serokê Iraqê, yek bû serokê Kurdistanê. Lê hin kes bi vî tiştî razî nebûn, li firsendê geriyan. Îro jî ew firsenda xirab ketiye destê wan. Ez hêvîdar im milet hişyar be rê nede van. Wekî hûn jî ditirsin dibêjin Yanî dikare Kurdistana Başûr bibe du beş. Dijminê me vî tiştî dixwaze, Îran vî tiştî dixwaze, Iraq vî tiştî dixwaze, ê dinê jî dixwazin. Dijminê me ne hindik in, pir in. Lê Kurd jî eger vê şaşiyê bikin ez çi bêjim? Heyf. Birêz Kemal di nava salekî de li Başûrê Kurdistanê du serokên mezin yên Kurd Mam Celal û Newşîrwan Mistefa vefat kirin. Gelo vê ti bandorekê li siyaseta giştî ya Başûr çêbibe yanî gelo wê peşeroja goran YNKê ber bi ku derê ve here? Taybetî çûna Mam Celal nexweşiya wî tiştekî roleke xirab lîst derkire di vê pêvajoyê de. Eger Mam Celal nexweş neketana sax bana ez bawer im ku wisa nedibû. Kurd parçe nedibûn. Bi hev re diparastin welatê xwe. Ji ber ku siyaseta Mam Celal taybetî wan salên dawiyê gelek musbet bû, erênî bû. Yanî ew bi gel li gel yekîtiyê bû. Ez bawer im ku li gel serxwebûna Kurdistanê jî bana. Lê heyf ew siyaseta ku zarokên wî û jina wî îro dajon yanî hestiyên Mam Celal diêşîne. Tebî piştî nuha jî divê Kurd bifikirin. Yanî xeletiya nekin. Bi nêrîna we Birêz Kemal çawa difikirin gelo hêvî heye ku ew ê Kerkûkê vegerînin, Şengalê vegerînin? Raya min heye. Dema pêvajoya serxwebûnê de di nav Yekîtî de gelek dengên xirab derketin. Yanî şaş derketin. Ku ne bi serxwebûnê re bûn, ne bi referandûmê re bûn. Lê milet kom bû li dor Mesûd Barzanî kom bû. Yanî miletê Kurd Bingeh, raya xwe, dengê xwe ji bo serxwebûnê nîşan da. Piştî wê ew siyasiyên ku ne pê re bûn, ewana jî dengê xwe birîn. Ewana jî gotin temam. Yanî rojên dawî qebûl kirin. Ez bawer im vê carê jî wisa. Birêz Kemalî çima Serok Barzanî bêdeng e ew du roj e û çima Hewlêr bi hêzên xwe yê pêşmerge neşande dervayî Herêma Kurdistanê Kerkûk û Şengal? Yanî çi bêjim niha îhtimaleke mezin e Kek Mesûd jî, Mesûd Barzanî jî tiştekî îxaneteke wisa mezin hêvî nedikir. Ji ber ku wan rojên dawîn bi hev re civiyabûn û gotibûn ku em daxwazên hikûmeta merkezî ya Bexdayê qebûl nakin, em ê welatê xwe biparêzin. Lê wisa nebû. Yanî ez bawer im Kek Mesûd ev jî gelek êşiya. Qise bike. Divê em lez nekin. Hîn rojeke du roj e. Bifikire tevî hevalên xwe. Divê em Kurdên dinê lez nekin. Evana wê rêyekî nîşan din ji miletê Kurd re da ku Kurd birîna xwe derman bikin û şar bin. Tê gotin ku eger referîndûma serxwebûna Başûrê Kurdistanê nehatibe kirin jî plana Îraqê hebû êrîşê Kerkûkê bike. Birêz Kemal. Îhtimal e, tabî. Ewana li firsendekî digeriyan. Ev firsend jî kete destê wan. Medya nêzîkî PKK'ê nûçe belav dike ku hêzên 18 Şeîbî û artêşa Iraqê jî êrîşî bajarê Kerkûkê dikin dibên hêzên pêşmerge bi temamî ji Kerkûkê derketine hêzên gerîla ji nav bajêr de mane yanî 18 Şeîbî 70% bajarê dagir kiriye. Mala wan hûn çima dilê xwe xweş dikin eger hûn dikin bikin. Tabî, tabî. Yanî gerîla di nav Kerkûkê ye, nizam çi dike, ewana derewa dikin. Ewana ev derew ji Şengalê jî kirin. Lê mixabin îş û karê wan ev e. Yanî ewana fedî nakin. Ew war zanin ku em bi van derewan heta hetayê miletê Kurd dikarin bixapînin. Çi gerîla ye, çi tişt e di nav Kerkûkê de. Derewa dikin. Yek, yek jî ji xwe ew bi heştî şabî rabûn berê. Wexta Şengalê meaşê xwe ji dev hikûmeta Bexdayê digirtin. Her kes zane vî tiştî. Ew kesên ku meaşê xwe ji hikûmeta Bexdayê digirtin, goya hêzek çêkiribûn bo Şengalê filan. Ewana li Kerkûkê bin, ewana xizmeta Erkê dane, xizmeta Îranê dane û xizmeta cihetên dinê dane ku dijî Kurdan in. Yanê miletê Kurd li vî tiştî bibîne. Pentagonê derbarê rewşa Kerkûkê de ragihand ku ev giringî çavdêriya rewşa Kerkûkê dikin û rê nadin ku tu alozî deverê de çêbibe. Hemen demê de Hevpeymaniya Navdewletî ya Dijî DAIŞ'ê daxuyaniyek belav kir ku hêzên hevpeymaniya navdewletî li Kerkûkê ne piştevaniya hêzên Iraqî dike ne jî ya hêzên pêşmergeyên Kurdistanê dike. Min fehm nekir lê benda çi ne? Gelo dê ciyan çavê xwe li ser gefên dorpêçkirin û êrîşên serbazî bigire? Çi diqewime kek Kemal? Pozîsya Amerîkayê hûn çawa şirove dikin û Amerîka çi dixwaze? Amerîka rovitiyê dike. Siyaseta Amerîkayê tim wisa ye. Amerîka dibêje ku bila Kurd, Ereb ê dinê hemû şerê DAIŞ'ê bikin. Baş e. Yanî eskerê wan tune ma eskerê Amerîka çima eskerê xwe nayne? Çima eskerê wan şerê DAIŞ'ê nake? DAIŞ kî derxist meydanê? DAIŞ jî berhemê wan e. Yanî li Afganistanê berê çêkirin ew radîkal hêzên radîkal li Afganistanê çêkirin. Kontrola wan winda kirin. Piştre DAIŞ ava kirin li Iraqê û Sûriyê. Kontrola wan winda kirin. Niha jî dixwazin şerê DAIŞ'ê bikin lê ne bi eskerê xwe, ne bi coniyan, bi Kurdan bikin. Destê Kurdan. Kurdên Sûriyê dibin Rakkayê didin kuştin xortê Kurdan. Ma Rakka bajarê Kurdan e. Kurd çima li Rakkayê şer dikin? Ya dinê yanî li Iraqê jî, li Kurdistana Başûr jî Kurdan şerê xwe kirin dijî DAIŞ'ê. Welatê xwe parastin, rizgar kirin ji DAIŞ'ê. Bela DAIŞ'ê dan. Amerîka dixwaze ku tim. Kurd wek leşkerê wan, leşkerê bêpere yan jî bipere şerê dijminê wan bike. Rovîtiyê dike Amerîka û bêbextiyê li Kurdan dike. Siyaseta wan tim jî wisa bû. Yanî wan dewletên wisa mezin bawerî bi siyaseta wan nabe. Pisporê siyasî dibêjin ku piştî van kiryarên Iraqê Herêma Kurdistanê dê serxwebûna xwe elan bike. Gor mecalê ye. Birêz Mesûd Barzanî û hevalên xwe û Hikûmeta Kurdistanê, rêveberên Kurdistana Başûr divê bifikirin. Eger ewana got temam e, em ê îlan dikin, em pê re ne. Yanî ew çi biryarê bidin îro em pê re ne. Eger ew midetekî din bisekinin dîsa ew dizanin. Birêz Kemal Burkay, we daxuyaniyek girêdayî rewşa li Kerkûkê belav kir. Daxuyaniya xwe de we baweriya xwe ya serkeftina gelê Kurdistanê anî ziman. Bingeha baweriya we çi ye gelo? Bingeha optîmîzma we çi ye? Yanî bingeha baweriya me ev e, miletê Kurd êdî ji azadiya xwe tawîz nade. Yanî bêbext derdikevin ji nav miletê Kurd. Berê jî derketine. Ew dikarin zirareke mezin bidine tevgerê. Dane jî. Îro jî dan. Lê miletê Kurd azadî dixwaze. Naxwaze bin destê xelkê de bijî. Wekhevî dixwaze. Eger li Iraqê, Kurdistana Başûr, ew destûra ku 2005 de hatibû qebûlkirin bi rêva biçûna, belkî ne hewce bû ku Kurd ji bo serxwebûnê cardin dest bi kar bikin. Lê nemeşiya. Ewana mesela ji bo Kerkûkê û bo bajarên din ê madda 140 raya giştî bistînin nekirin. 15 sal derbas bû nekirin. Destûr bi cî neanîn. Ji niftê para Kurdan nedan. Rê nedan ku pêşmerge bibe xwedî silah. Ha bona wê yekê de Kurd mecbûr man. Yek ji Iraq nav şewatê de, agir û şewatê de bû navbera Erebên Sunnî û Şîa. Yanî Erebên Şîa û Sunnî li hev nakin berî her tiştî. Kurd çima bi Iraqê re bimîne? Kurdistan welatekî serbixwe ye. Kurd miletekî cuda ne. Yanî miletekî qedîm in. Kurd çima îlle bi Iraqê re bin? Heqê Kurdan bû ku serxwebûnê îlan bikin, bibin serbixwe. Ez miletê xwe jî bawer im. Miletê me azadî û wekhevî dixwaze. Rabiye ser piyan. Ew referandûma dawî jî ev tişt nîşan da. 92%, 93 nîsbeteke wisa dinyayê de nehatiye dîtin. Divê her kes pê îrada miletê Kurd re hurmet bike. Yanî daxwaza miletê Kurd re hurmet bike. Eger ne Kurd ber xwe bidin û dîsa mafê xwe bi dest bixin. Baweriya min ev e. Spas. Birêz Kemal, hêjka we behsa referendûmê jî kir, pirseke wiha, Amerîkayê piştî referendûmê, encamdan û encamên referendûma Hikûmeta Herêma Kurdistanê nas nekir, her wiha dewletên Yekitiya Ewropayê jî û Rûsya jî, helwesta Rûsyayê ji beramberî referendûma serxwebûna Kurdistanê heya radeyeke mezin bê alî bû û Îsraîlê jî pişta referendûmê girt. Gelo li gor we Amerîka û dewletên cîhanî yên mezin referendûma serxwebûna Kurdistanê yanî pişt derê girtî qebûl kirine yan na û piştî encamê referendûmê gef û nêzîkbûna hinek dewletên cîhanî hûn çawa dibînin gelo? Ê ku nabêjin em qebûl nakin yanî Amerîka bû cîranên Iraqê ne ji xwe ew ê ku Kurdistan nav xwe de parçe kirine lê dewletên din ê gelekî wan dengê xwe nakin. Yanî mesela Rûsya jî nabêje ku ez eskere dijî vî tiştî me heya dibêjin ku heqê Kurdan e. Belê. Yanî çi dixwazin serxwebûn dikarin yanî serxwebûnê bixwazin. Dikarin referandûmeke wisa çêbikin. Yanî ev helwesta Rûsya ne xirab e ez dibêjim. Amerîka jî eger Kurd bi hev re Kurd bi hev re bin Amerîka jî nikare dij derkeve. Eger ev dubendî tune be di navbera Kurda de Amerîka jî ê dinê jî nikarin tiştekî bikin. Heya Îran û Iraq û ê dinê jî nikarin ku bi zorê Yanî daxwazên xwe bi Kurdan bidin qebûlkirin. Berî êrîşên li ser Kerkûkê, ser Şengalê behsa konfederalîzmê dihat kirin birêz Kemal. Baweriya we konfederalîzm çareserî ye gelo? Îlhay piştî van êrîşên li ser Kerkûkê gelo konfederalîzm di navbera Bexda û Hewlêrê de ji bo çareserkirina pirsgirêkan bibe alternatîvek an na? Pozîsya Serokatiya Herêma Kurdistanê li ser konfederalîzmê çi ye gelo? Eger Kurd Dest ji daxwaza dewletbûnê bernede û eger pozberiya di navbera Hewlêr û Bexdayê de berdewam bibe, gelo konfederalîzm dikare bibe çareserî û Bexda li dijî wê yekê dê çi bike gelo? Na, yanî bi raya min êdî konfederalîzm tiştê wisa nabe. Konfederalîzm jî nabe, federalîzm jî nabe, tiştekî din jî nabe. Belê. Yanî riya ku Kurd bine ser serxwebûn e. Ev Yekîtiya Iraqê jî gotineke pûç e, vala ye. Çi êdî Yekîtiya Iraqê maye? Ma Iraq 100 sal berê çêbû di dema şerê pêşin de. Yanî ew jî tiştekî sunî bû. Niha jî Yekîtiya Iraqê nemaye. Kurd eger konfederalîzmê federalîzmê qebûl bikin jî Ereb li xwe hevdu nakin. Belê. Iraq parçe bûye, Sûriye jî parçe bûye. Yekîtiya Sûriyeyê jî gotineke pûç e, vala ye, Yekîtiya Iraqê jî. Ê ku heqê Kurdan nas nakin, ew dewletên ku Kurdistan nav xwe de parçe kirine heqê wan nas nakin, ewana nikarin behsa yekîtiyê bikin. Divê berî her tiştî heqê Kurdan nas bikin, sîstemeke li ser wekheviyê çêbikin, hurmet bikin ji heqê Kurdan re ku wisa bikaribin bi Kurdan re bi hev re bijîn. Ê ev tiştî nikarin bikin, piştre dibêjin yekîtî. Çi yekîtî? Kurd êdî guh nadine gotinên wisa vik û vala. Birêz Kemal, bi nêrîna we referînduma Kurdistanê bandoreke çawa kir li ser cîhanê û wan dewletan ku herêmên otonomî tê de hene wek êsos mesela Katalonya, Baska ya Îspanyê, Şotlandiya Brîtanyê, Flaman û Valonê yên Belcîkayê, Bavarê yê Almanyê yanî ewana hemû hizreta wan ya serxwebûnê vê hizretê dijîn yanî çi guhastin vê çi be cîhanê? Tabii yani tiştên wisa ku li dinyayê çêbibin dikarin tesîra xwe li ser cihên cî û warên din ê. Belê. Her welatek, her herêmek taybetiyên xwe heye. Ango îro taybetiyên Kurdistanê ne ku ê hemû herêmên din ê wek hev in. Yani li ser Kurdan zilmeke pir mezin heye. Kurd miletekî qedîm in, 50 mîlyon nifûsa wan heye. Lê ji bona vê yekê jî federalî jî serxwebûn jî heqê Kurdan e. Yanî federaliyeke bi rastî. Mesela em ji bo Tirkiyê dixwazin. Lê li welatên din ê mesela herêm hene federal in, otonom in, ango xwemuxtar in. Yanî ewana jî hemû wê bibine dewleteke serûxwe. Herî taybetiyeke xwe heye. Yanî Yekitiya Ewropayê bel veşandinê va wî here. Belê, çareserî gor taybetiyên wan welatan bin. Ewna herêmên dewlemend in Birêz Kemal û parlamentoyê wan heye, ewna azad in, dikevine nava Yekitiya Ewropayê lê dîsa jî serxwebûnê dixwazin û we rast got rewşa Kurdan pir giran e. Ew zan em hurmeta hemû gela dikin. Ewana çawa dixwazin bijîn em jê re hurmet dikin. Ew xwest. Bi nêrîna we referendum dê çi tesîrê li Kurdên derwê Herêma Kurdistanê bike? Ev jî daxwaza statoyê bikin gelo Kurdên Rojhilat, Rojava û Bakur? Ji xwe her parçeyekî de hêzên welatparêz, partiyên niştimanperwer gor şertên xwe daxwazên xwe nîşan didin. Ango mesela em li Kurdistana Bakur federalî dixwazin. Li Sûriyê ewana işte federaliyekî dixwazin bi şiklê kanton. Kurdistana Îranê jî ta ji berê re otonomî dixwazin, xwemixtarî dixwazin. Niha federalî dixwazin. Sibe çi dibe meriv nizane. Dibe tabî tesîrekê dike. Lê gava din ê jî min got. Yanî çareserî gor taybetiyên, gor şertên, şert û mercên her welatekî ye. Yanî eyn tişt li cihê din çênabe. Birêz Kemal, Serokê Herêma Kurdistanê daxwaz kiriye hilbijartinên serokatî û parlamentoyê dema xwe de pêk bê ewa berî hefteyekê gotibû lê çawa tê zanîn heta niha tu partiyekê namzetê serokatî Herêma Kurdistanê pêşkêş nekiriye. Fikra we kî dikare cihê Serok Barzanî bigire û ew vê rast be dê wekî di vê dema dîrokî û nerehet de serokek nû bê hilbijartin. Zehmet e ku hilbijartinek rehet çêbe lê wek çêbû jî yanî wê derkevin însan derkevin ji bo serokatiyê jî bo parlamenê jî. Wek siyasetvanekî profesyonal, xwedî ceribandinekî mezin û nivîskarekî berbiçav, we çi peyamek bo civaka navdewletî heye piştî referînduma serxwebûna gelê Kurdistanê û çi gotinê we hene ku hûn dixwazin bêjin serokatî û xelkên Başûrê Kurdistanê û ji niha pê ve divê Kurd gavên çawa bavêjin ji bo pêşerojê? Ez zanim, yanî di rewşeke wisa de morala însanên welatparêz bi rastî ne baş e. Min bi kurdî û tirkî nivîsand, belav kir. Ewsa jî vê hevpeyvînê de jî min raya xwe got. Yanî divê em bêhêvî nebin. Çi ji destê me tê em bikin. Ew dikeve ser milê me. Yanî rojên teng, rojên zehmet ji xwe ew nîşane ne ku meriv yanî çiqas baweriya meriv çiqas xurt e. Çiqas sist e. Divê meriv baweriya xwe winda neke di rojên wisa teng de. Ev muhîm e. Ji hevalên xwe re, ji gelê xwe re rêyekî rast nîşan de. Ne ku bêhêvitiyê, teslîmbûnê nîşan de. Îro dîsa ev roj e. Kurd ji rojên wisa teng gelek caran derbas bûne. Ji neqebên wisa teng gelek caran derbas bûne. Ji vêna jî dikarin derbas bin. Divê em bêhêvî nebin. Em dest bidin hev li ser rêyeke rast bimeşin. Gelek spas. Gelek ji we razî me birêz Kemal. Ez jî ser navê xwe û ser navê malpera Riya Teze spasiyeke mezin didim we û mala we ava rêzdar hêja ji bo parvekirina hest û nirxandinên we. Gelek spas. Bimînin xweşiyê de. Guhdarên ezîz, bernameya Civak û Siyaset ya Radyoyê ya Teze karê xwe yê îroyîn temam kir. Mêvanê bernameyê bû siyasetmedar û nivîskar Kemal Burkay. Amadekar û rêvebira bernameyê Bêlas Turk ye. Hûn jî guhdarên ezîz ta bernameyeke din û mêvanekî din bimînin di nava xêr û xweşiyê de.